Piştî şerekî giran bo çend rojan di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê de li hindir û derdora zindana Sînaa ya bajarê Hesekê, hêzên Kurdî dest bi operasyoneke dûbaregirtina DAIŞ'iyên reviyayî kir. Ev operasyon dibe piştî ku bi sedan çekdar xwe radestî hêzên Kurdî kir. Xaça Sor ya Navnetewî got di encama wî şerî de bi dehhezaran sivîlên bajêr malên xwe bi cih hiştin û wan pêwîstî bi cih û xwarin û xizmetên tenduristî heye di vê werza sara zivistanê de. Hejmara kesên reviyayî hîn jî bi temamî nediyar e ji ber ku tê gotin hîn zindan bi temamî ji aliyê hêzên Kurdî ve nehatiye kontrolkirin. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha hevkarê min Sêrwan Qiço ji Virginia bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Sêrwan, ev êrîşa DAIŞ li Washingtonê çawa tê xwendin? Dem baş Salih, bi rastî Washington ji nêzîkayî ve vê yekê dişopîne ji ber ku ew jî beşek in ji koalisyonê yan koalisyona navnetewî dijî DAIŞ bi rê ve dibin û do karbidestekî Amerîkî ji dengê Amerîka re piştrast kir ku bi rastî hêzên Amerîkî, hejmareke sînordar ji hêzên Amerîkî li ser erdê li Hesekê, li devera Xwêran cihê ku ew zindan lê ye, piştgiriya hêzên HSD anku Hêzên Sûriya Demokratîk dike. Helbet em yek em jî vê yekê dizanin ji ber ku me gişa di alavên ragihandinê de Hebûna em bêjin Bradley ew mekîneyên şer yên Amerîkî li ser erdê dît û ji ezman ve jî Amerîka piştgiriyê bi riya êrîşên esmanî dide û her wiha danheva agahiyan ji ezmên ve. Belê Sîrwan te jî çend rojan berê te gotarek nivîsandibû, te tê de behsa axaftinên Ned Price kiribû ku tê de dibêje ku berî salekê DAIŞ xwe ji vê êrîşeke wiha re amade dikir. Ne tenê ji vê êrîşê re yanî xwe ji êrîşa zindanan re amade dikir. Eger wa be çima amadekarî nebûn çi ji aliyê Hêzê Sûriya Demokrat ve çi ji aliyê hevpeymanan ve li wê derê ku vê êrîşê beravêtî bikin ji destpêka wê ve. Rast e, ev pirsek baş e bi rastî ji ber ku him Amerîka, Amerîka wek ku te jî got Ned Price berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkî got ku ev bêtirî salekê ye plan ji bo vê yekê dihat kirin, ji bo vê êrîşê û Hêzên Sûriya Demokratîk jî dibêjin bêtirî şeş meha wext bi wan xwariye heta ku ev yek plan kirin. Pirs ew e ka çima Ti amadekarî ji bo rêbergirtina yanî rê pêşîgirtina vê êrîşê yanî her kes dizane rewşa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne rewşeke saz e. Li aliyekî hêzên Tirka û hêzên ya û milîşyayên Îslamî yên ser bi Tirkiyê ve êrîşên Qesedê dikin û li aliyê din jî Qesedê bi xwe li jêr fişarekê ji ber ku dora 12,000 girtî hene û ne tiştekî hindik e bi rastî ku Ev ev bêtirî yanî wextî bibe du sal ku di destê wan de ne ji ji wexta ku xîlafeta DAIŞ hate roxandin. Ji ber wilo yanî ez dibêjim ji niha û pê ve bi rastî êdî wê bi çavekî din li van girtiyan û li vê doseya girtiyên DAIŞ were were dîtin were nêrîn. Sîrwan Koalîsyona Navnetewî di daxuyaniya xwe de ya piştî vê êrîşê de Behsa wê yekê kir ku ev êrîş bêhtir yanî vê êrîşê bêhtir DAIŞ lawaz kiriye. Ev yek bi rastî seyr e ji ber li aliyê xelkê herêmê ve metirsiyeke gelek berfireh xistiye nav xelkê de. Yanî çawa DAIŞ lawaz bûye demekê de ku li nav xelkê metirsî heye ku DAIŞ careke din bihêz bûye. Yanî ê min ez xwendina min ji wê yekê re ew e ku ew êdî ji niha û şûn de wê operasyonên xwe yên dijî DAIŞ'ê bihêztir bikin. Ji xwe ez jî her gav dibêjim ku DAIŞ nehatiye tinekirin, belkî DAIŞ di devera nema êdî li Iraq û Sûriyê kontrol dike, lê ev grûp wekî ku grûpeke xirabkar, serhildêr her karên dijî him Qesed û him koalîsyonê û him li aliyê din jî hêzên Iraqî û Pêşmerge dikin. Heta hêzên rejîmê û milîşyayên Îranî jî li hinek deverên Rojhilatê Sûriyê. Ji ber lo ez dibêjim ji niha û mebesta koalîsyonê ew e ku êdî ji niha û şûn de wê bi awayekî din danûstandinê li gel van bermayên DAIŞ'ê bikin. Çi bi piştgiriya Qesed li ser erdê û baştirkirina rewşa van zindanan ku êdî careke din bûyereke wisa çênebe Belê xala te zelal bû hevkarê min Sêrwan Qiço gelek spas ji bo dema te. Spas.